Mêvanê me jî yek ji endamê Meclisa Xweseriya Şingalê Rêzdar Xwedêda Berkat. Belê em gelek spasiya te dikin heke îro te wextê xwe da me. Em karibin taybet li ser mijarê cînosayda Êzidiya em karibin îro çend pirsa ji te bikin em nîqaş bikin belê. Belê ez jî bi rastî xwedê ev cara birêz bêjim ez tême Radwa Çira Şingalê. Bi rastî cihê dilxweşiyê we em dawa kirin îro. Em jî di kêfxweş in heke wiha bernameyê de wiha bi vî şiklî bêne çêkirin bi rastî. Em jî wek em bêjin ev bernamecê de wiha ji me re ji mujtemeyê me re gelekê di muhim in. Wek em ser van tişta bipeyivên û em bêjin esbabê di wê tiştê di wê em zelal bikin. Yanî bi rastî tiştekî gelekî baş e. Belê. Belê wek her kes dizanê cînosaydek li ser Êzidiya de hat. Komkujiyek, fermanek li ser Êzidiya de hat. Hema heta niha dewleta Iraqê ev komkujî, ev ferman ku ev milet hewqas di komkujiyê re derbas bû, heta niha hikûmeta Iraqê ev yek qebûl nekiriye. Yanî qebûl nekiriye heke fermanek li ser Êzidiya de hatiye. Çima qebûl nakî? Nayê wê manê heke naxwazê statoyeke mayînde di Şingal de ava bê avakirin ser destê Êzidiya. Saet xweş bi rastî pirseke li cihê xwe de ye, pirseke gelekî yanî bêjin gelek şaxa digire nêv xwe. Kem bêjin îbada bi ser me de hatîn bêjin sê heşt 2014 bi rastî îbadeke tê wesifandin li ser mistewayê alemê ke îbadeke cimaî bê. Ji xwe Li berî van tişta berî em kam bêjin çima Iraq nawafiqê û çima Iraqê qebûl nake vê yeka îbade cimaî be lazim gelek tişt heyne em lê vegerin. Ji wan jî em bêjin qanûnên îbade cimaî wextê bêjin hatiye çêkirin sala 1900 û 1948 ev qanûn hate çêkirin çend dewleta ew xwe Iraq bi xwe yek ji wan dewleta bû heke nêvan dewleta de Wekî em bêjin miahede hatiye çêkirin lê hima Iraqî nesedeqand newafeqî ser. Yanî nebû dimnê wan dewletê de heke em bêjin men'a îbade cimaî çêbikin. Li vir de ew îbade cimaî ser çend asasa hatiye naskirin. Ser pênc şeş asasa hatiye naskirin. Yek îbade cimaî erqî ya dînî bê. A di duê meselen bêjin îbade cimaî a bêjin serê çand û teqafa dînî yanî ji ber van tişta bê dekirin. Îbada cimaî a Em bêjin haka bi şiklekî ferda bikujin, cimayî bikujin ji ber cinsê wan yan ji ber dînê wan, ji ber erqê wan. Wa dîtirê jî ji ber haka wextê vî îbadetê ye çêkirin ew îbade ser asasê wek em bêjin haka neye qebûlkirin ev milet li vê dewletê de bieyîşe ew jî bi rêya hinek aliya haka destê wan tê de hebê. Yanî li vir de niha îbade ne bes Îbade wek em bêjin komkujî bi tenê. Yanî niha em bêjin îbade cimaî yek ji bendê di wê jî heke tê em bêjin weke hesarê baviye ser minteqekê tu wê minteqê birçî bikî ev jî bendek ji bendê di îbade cimaî ye a heke li 1948 hatiye çêkirin. Li vir de wextê Iraq natê de bê Iraq bi xwe nikare men'a îbadê bike. Ji ber na na li wê tîfaqê de ye na li Ew tîfaqe çêbûyî natê de nikare men'a îbadê bike yanî nikare hemaya bêjin a şe'bê xwe bike. Û li vir de ka Iraq em bêjin çima nawafiqe ser vî tiştî gelek tişt heyne li vir jî de em bêjin. Yek ji bendê di reîsî Iraq ne li nêvê tîfaqê de ye. A di duê jî Iraq haka nawafiqe ji ber gelek îxtîlafatê siyasî heyne. Nikare mesela îxtîlafatê siyasî heyne aliyekî ji ber aliyekî nikare biwafiqe. Heta niha piştgirî kiriye ev cînosayd qebûl kirin ser. Em mesela bêjin a piştgiriyê em niha karin em weke bêjin yek bi yek em tişta bêjin heta em bidigihine wê nuxteyê. Ji ber li vir de Iraq bi serê xwe nikare îtîfaqiyê wisa vê cînosaydê qebûl bike. Ji ber me got ji ber îxtîlafatê siyasî heyne. Ê di reîsî Kudlê reîsî li Iraqê de sê ne, Kurd û Sinne û Şîayê ne. Yek ji ber yekî nikare mesela adî qebûl bike ji ber ew ê di siyasî tê de ne. A di duê ji ber tayîfî heye, tayîfî qebûl nakin. Ji ber ke me got tayîfî jî ew piştî tê qebûlkirin em bêjin ke no Iraqê ev îbade qebûl kir. Tebiatê di wê heyne yanî li pê re çi heye. Li pê re yanî dibêjin wek em bêjin ka lazim îstihqaqê wan bête dayîn yanî bêjin tewîda wan bête dayîn ev be tixlekî î madî ser Iraqê. Em nuqtek jê ka. Nuqta dîtirê çê dibe li pêşerojê ew ditirsin heke statuyekî Êzidîya yan yok em bêjin îdareke xweser bête çêkirin yan bêjin eqlîmekî Êzidîya bête çêkirin li Şingalê de yan eqaliyatê Iraqê de yan Sehil Neynawa em bêjin. Ev jî nuqteke jê tirsin. Ji vê nuqtê jî tirsin heke îtiraf bibin. Yanî ne ji xwe îtiraf nabin. Ev tişt hemû tê de heye. A sisiyê em bêjin qanûn li qanûnê di Iraqê de bi navê qanûna îbade cimaiye nîne li nêv mehkemê di wê de. Yanî ev muxteser nîne. Ji ber ne endameke ji wan ê di îtîfaqiya men'il îbade cimaiye a alemî. Ji ber wê kê ti bendê di wisa nehatîne çêkirin li mehkemê di wê de. Yanî ser vî astî li mehkemê di Iraqê de ê men'il îbade cimaiye ev made tê de nîne. Madê qanûnî ji ber vê kê nikare. A dîtirê jî ji ber tiqlekî siyasî ji ber tedwîla qediyê, bi em bêjin tedwîla qediyê yanî yek ji xwe re bi kar bîne çi aliyekî daxilî û çi aliyekî xaricî jî mesela em bêjin weke niha dewlet bitirse haka îtiraf bibê li aliyekî de hinek alî heyne ji xwe re tedwîl bikin. Yanî çi daxilî Iraqê de hinek kutle siyasî ye mesela û hebin tedwîl bikin ji xwe re bigine bercewendî were qedex di ser hikûmeta Iraqê yan çi aliyê ji derve jî yê dewleta jî heke bikaribin vî tiştî bibine weke bigine dexteke ser. Û a dîtirê jî tiştê herî resmî reîsî heke Iraq newêribe îtirafê vî îbadî bike yek ji wan xalê reîsî ew e Bê nehûka niha îro Iraqê îtiraf bi vê îbadê kir, bî mana lazim e mehkeme bête vekirin ser vê qediyê. Ji vê heka mehkeme bête vekirin li vir de lazim e ew qiyadatê di hingên meqesir bi vê îbadê lazim bêne mihasibe kirin. Li vir de dextekî siyasî jî heye. Kem bêjin niha em hemû yanî bi xelkê Iraqê ne em hemû zanin çawa çêbû vê îbade. Kê hikûmetê hingê min diparastin. Yanî teqsîr bi rastî ne bes em bêjin aliyê pêşmerga de hebû. Teqsîr li aliyê Iraqê jî de hebû. Yanî ke niha ev îbade hate îtirafkirin, sibehî mehkema hatin çêkirin, îhtîmal heta bi berpirsê di Iraqê bêne mihasibekirin. Ji hingê û heta niha em bêjin 2003 û ta niha ew kutlê hukm li Iraqê dikin, her ew kutley ne Iraqê bi rê ve dibin. Her ew kutley ne îtîfaqa ser minteqa çêdikin. Her ew kutley ne yanî bêjin weke minteqa Şingalê mitenazi elê nêva van kutla de ye. Belê hûn wek Rêveberiya Xweser heke pêngavek ji bo qebûlkirina cînosayda Êzidîya we dabû destpêkirin. Niha hûn çi merhelê de ne û divê Êzidî çi bikin? Heta got ew rêgirtina di ber cînosaydê ku cînosayd bê qebûlkirin rê di ber tê girtin, hûn zextê bikin vê cînosaydê qebûl bikin. Em bêjin pêngava a Rêveberiya Xweser a bikî nêzîngiya bêjin salekê tew îmza kom kirin ji ber îtirafkirina vê cînosaydê ka wek em bêjin Iraq îtirafê pê bike. Hin wereqî hate komkirin, hin malperek me vekiribû malperê Êzidî Cînosayd çar pênc zimana dikarî tê de tewqîa xwe bidî. Ser astê alemê hemû kê xêrxwazê di Êzidiya bin dewleta ka mesela weke xidmeke însanî ji Êzidiya re weke qebûl bikine bi rastî ev gelek fêda xwe heye. Wextê tu îmza kom bikî weke em bêjin dextek bête kirin heke enehu Iraq îtirafê vê vê îbadê bike çi ser astê ser ma sê çar ast in mesela em bêjin çi berleman çi weza riyaset wezara çi reîs cumhuriye yanî reîs cumhuriye bêjin mersûmekî bidê yan reîs wezara em bêjin mersûmekî bidê qanûnî bê qanûnî çê bike çend benda pêk bîne û îbade cimaiye bikeve nêv Qanûna Iraqê, Mehkemeyê Iraqê bo ke bendekî resmî ne ji bes Êzidî bi tenê îstîfadê jê dikin. Çend bêjin eqeliyatê diheyne li nêv Iraqê de hemû îstîfade ji hema re ji. Yanî bi rastî li vir de niha em dibînin tiştekî gelekî muhim e ser van me ji eqeliyatê dî bêjin kakaî ne, mesîhî ne, ev ê sabiyeyî ne, ev ê li minteqê de bi rastî ew jî rast e mianatê me re gelekî ew jî teatif bûn lê bes in mitqesir in. Ez dîba wan jî ji Êzidiya bîtir ev qanûn daba naskirin ji ber heqê îbade cimû'î li qanûnên Iraqê de li mehkemeyên Iraqê de bête naskirin fêde ji wan jî re sibeyê nikare mesela men'a lazim e men'e bête kirin yek nikare sibe îbada wan jî bike yek nikare wan jî bide ber mesela em bêjin bide ber îbada cimû'î yan tiştê wisa bîne sêrî wan ji ber fêde ji wan jî re tê de heye. Belê hem di aliyê tifaqê de bi van eqiliyata ve we tifaq çêkiriye wek tensîqek hatiye çêkirin. Hem di aliyê diplomasî de we seredana cihên peywendîdar kiriye. Yanî di astekî wisa de hûn li ser xebitîne. Bi rastî tiştê dosa mesela bêjin îtîfaqê dosa zêde wek em bêjin li ser vê cînosaydê heke em bibine destek û lê bişixulin bêjin tiştekî wisa pêngavek hîma navîtiye lê hema pêngavê weke hevaltiyekê weke hevaltiyekê pêngavê dosa hatîne çêkirin weke mutemer wek em bêjin nedewatê dînê di eşaîrî di ew mesela li ser hevaltiyekê ne mesela em bêjin misaliha. Wek Ka me got a misaliha, misaliha çê nabî niha ji ber hî îstihqaqê Êzidîya çê nebûye, îtiraf pê nehatiye kirin cînosayda Êzidîya, hî ê ti gunahbar nehatîne mehkeme kirin, niha ne çaxê misaliha ye. Em niha em nikarin yek pêngavê ser misaliha em bêjin misalihek çê bibe nêvan gela de heka bêjin nêv wan jî de em bêjin erebî derdorê ji ber gelek jê Gelek gunabar nêv de hînê negihiştine cizayê xwe. Misaliha niha kêr nayê. Bes mutemeratê me nedwatê me weke hevaltiyekê. Ne misaliha. Mesela bêjin hevaltiyek çê bibe. Pêngav in. Pêngavê di hevaltiyekê çê bibin çi ser aliyê Yanî meqseda me lijnek lijnek wisa a xurt ser taybet yanî ne tenê cînosaydê Êzîdî ye. Yanî her pirsgirêkek, her mişkîleka Êzîdî ye. Ew pêngav heyne. Pêngavê dûsa heyne haka wek em bêjin hevaltiyek mesela van ola de çêbibe. Em bêjin mutemerekî me ne ji mêj de Silêmanî hate çêkirin. Li meha 5 hate çêkirin. Ew jî li ser mesela hevaltiyek nêva ola de ji gav ne arû hatan ho ser re peyivîn ke hevaltî çêbin ser van aliyan em bêjin wextê nexweşek bête ser em bêjin Miletekî şêdî hemû lê ku mesele bimne heval jê re demê wê bikin ew bikin ji xwe em zanin ev çend sal e gelek ew ê nexweş çêdibin bêjin weke îhanêt olî dînî çêdibin li nêv ma û gelek miletê derdorê de ji ber van weke em bêjin van tişta bimeneyîne ji ber ev dêrî vedike dîsa ji îbada re ev bîdaya wan e. Ne tiştê dîsa nêv ma wan de weke çêbûyîne ser astê meselen bêjin oldar kelbayek rûniştîn mutemerate ê şexsiyatên ma ên bêjin di aliyê siyasiyê di aliyê meselen bêjin gelek aliya de li bayek rûniştin çêbûye. Lê hema weke em bêjin mesaliha derdorê li Mûsil tiştê dîsa mesaliha çê nebûyîne. Em bêjin mutemerekî me yê mesaliha çê nebûye weke rêveberiya xwe. Belê saet xweş spas heke mêvanê me bûyî herî dawî jî peyva te hebe kirin. Peyva min e dawî jî ez bi rastî gelek kêfxweş bûm me kes îro tevlî bernamecê wê radyoyê bûm. Cara beriyek ez têm me radyoa Çira Şingalê û tiştê min dixwazin bi rastî miletê me yê kêrhatî be. Bêjin weke hemleke îmzaka me da destpêkirin tevlî bibin, hemleke mesela ew ê bêjin meşek bê ewek bê ser îbadet cimayê re tevlîbûna wan çêbibê. Li van aliyê de ser sosyal medya yanî qanûnê îbadet cimaiyê tiştê dûsa bêne neşirkirin bîtir deq bête kirin ji ber ev hemû firsey ne ji me re. Sosyal medya li destê me de heye firseye ji me re em alemê bîtir pê bidine naskirin. Em dextekî ser berlemanê Iraqî bikin em dextekî ser bijim hikûmetê bikin heke etiraf bête kirin. Yanî em weke teqafeta îbadet cimaiyê weke binûdê di wê tiştê di wê hemû em bidine naskirin. Van tişta bi rastî li van aliyê de gelekî ji me re baş û saeta we xweş careke. Belê saet xweş spas. Belê em jî gihin dawiya bernamê xwe.